Rêkeftina di navbera Yekîtiya Ewropa û welatê Tirkiyê de di derbarê vegerandina penaberên Sûrî yên ku nerawayî gihiştine giravên Yunanistanê ku wan vegerînin Tirkiyê û beramber wê ku her penaberekî Sûrî ji giravên Yunanê vegere Tirkiyê, wê welatê Tirkiye welatiyekî Sûrî bi şêweyeke fermî biriya balafiran bigihîne Almanyayê. Ew rêkeftin îro dest pê dike û li gor wê rêkeftinê penaberên ku ji bîstê meha borî ji Tirkiyê gihiştine Yunanê hemî jî nerawayî ne û wê vegerin Tirkiyê. û li gor ku Wezîrê Karûbarên Yekîtiya Ewropa li Tirkiyê Volkan Boker ji kanala Nûçe Türk re ragihandî ku îro yekem karwana penaberan ji Yunanê hatine veguhestin bo Tirkiyê. Lêbelê di wê karwanê de tu welatiyên Sûrî tune ne. Ji ber ku bendek ji rêkeftina Tirkiye Ewropî ew e ku penaberên ku ne ji Sûrî ne wê bên vegerandin ji bo welatên wan. û li gor zanyariyan ku penaberên ku di karwana yekem ya ku gihiştine Tirkiyê hemî ji Pakistanê û Bangladeshê ne. Di heman mijara rêkeftinê de îro 16 welatiyên Sûrî bi şêweyeke rewayî bi balafireke Tirkî gihiştine bajarê Hanoverê li Almanyayê û li gor agahiyan ku karwanek din jî di rê de ye ku bigihe Hanoverê. û ew penaberên ku bi şêweyeke rewayî gihiştine Almanyayê yekem karwan e ku li gor rêkeftina Tirkiye û Almanyayê digihe. Her di vê mijarê de Almanya wê 72,000 penaberên Sûrî ji Tirkiye bi şêweyeke fermî werbigire û li gor ku hikûmeta Almanya ragihandî ku ew di destpêkê de dikarin 1600 penaberên Sûrî ji Tirkiyê werbigirin. Hêjayê gotinê ku penaberên ku gihiştine Almanyayê jî ji aliyê Komîsyona Bilind ya Netewîniyegirtî ya Karûbarên Penaberan ve hatibûn helbijartin. Zêd Hesen, Ark.